Kompaniya Dabeşkirina Elektrîkê ya Dîcleyê, DEDAŞ, ku bi piranî li bajarên Bakurê Kurdistanê elektrîkê dabeş dike, li gel artêşeke leşkerên Tirkiyê çûye gundê Newala Îsa Axa yê ser bi Cizîra Bota ve. Hevserokê berê yê Şaredariya Cizîrê yê HDP'ê Mehmet Zirik ku sala 2019 qeyûm li cihê wî hatiye danîn, li ser hesabê xwe yê Twitterê ev dîmen belav kirine û dibêje, Dewlet ji bo fatoreya elektrîkê li Cizîrê seferber bûye. Ev der ne Ukrayna ye, Newala Îsa Axa ser bi Cizîrê ve ye. Parlamentera HDP'ê ya Şirnexê Nuran Îmîr jî li ser hesabê xwe yê Twitterê heman dîmen parve kirine û gotiye, Terora DEDAŞ'ê li Cizîrê, yekîneyên leşkerî û hêza polîsan gundê Newala Îsa Axa û her derê wê dorpêç kirine. Gelo artêş û hêza polîs êdî girêdayî DEDAŞ'ê ne? Ev pirs jî kiriye wê parlamentera HDP'ê. Li gorî zanyariyan DEDAŞ çûye wî gundî ku pîvera elektrîkê ji nava malan derxîne li ser stûnan girê bide, ji bo ku rê li ber nerazîbûna welatiyan jî bigire û çavê wan bitirsîne, artêşeke hêzên ewlekariyê li gel xwe biriye. Di Temûza îsal de jî bi heman awayî tîmên DEDAŞ'ê li gel leşkeran çûbûne gund, di encamê de 20 kes hatibûn girtin, şeş kes jî birîndar bibûn. Li gorî zanyariyên dawî heta niha li gund heman rewş berdewam e.